کرد اسرائیل حش کردت کردستانیت کن. او تایبەتمەندێ جوواک و دیروکا کوردên cihûyên Kurdistanê ye. Li ser bingehê lêkolînên civakî û dîrokî tê xweyakirin ku têkeliyên xurt yên mezinên cihûyên li Kurdistanê bi axa û şêxên eşîretên Kurdan ra heta roja îrowî jî ji bo pirsên siyasî bûye pirej bû nezîbûnê. Me dît ku têkeliyeka taybet di navbera civaka cihû û axayên li bajêrên wekû Zaxo û Akirê û Duhok û cihêndî heye. Têkeliyeka bihêz di navbera cihûyan û serokê eşîretan de heye. Weke mînak, li Akirê cihûyên ji malbata Davûd Xwacexîno ew kesekî navdar bû. 20 malbat hebûn. Ewan têkilî bi malbata Barzan re hebûn, ligel Şêx Ehmedê Barzanî û Mele Mistefayê Barzanî. Paşan ev têkelî bûn bingeha têkeliyên di sala şêstan de. Têkeliyên Xwacexîno û Mele Mistefa Barzanî bûn sedem ku Barzanî bi bawerî têkeliyan ligel dewleta İsraîlê de danêt. Kurdên Sûriye û şerê wan yê li dijî Daişê di rojeva cîhanê û herêmê da ye. Wan otonomiya xwe ragihandiye. Murdûxay Zakîn otonomiya Kurdên Sûriyê weke rastiyekê dibîne û dibêje eger çiwex jî bikêşe ji ber ku li ser bingehekî saxlem hatiye avakirin ew ê bigihin armancê. Belê, ez bihêvî me ku Kurdên Sûriyê dê bigihin otonomiya xwe. Dibe ku hind wext bikêşît, lê wan nîşan da wan çespan ku wan şiyan hene. Wan şiyanên avakirina bingehên otonomî hene li Sûriyê. Hêvî darim Kurdên Îranê û yên Tirkiyê jî weke Iraqê bibin xwediyê otonomî. Murdûxay lê kulînvan e, lê ew kesekî nizîk e ji navenda siyasî û biryarê ya dewleta İsraîlê. Li ser encamdana referandûma Herêma Kurdistanê li sala 2017 wî dîtinek taybet heye. Dizanî em hewl didin destê xwe neyexîne nava pirsên xebata siyasî li Kurdistanê. Ji ber ku bibe sedem, hind alî alîkariyê bikin û hin jî wan biêşînin. Me hemiyan dît ku ew şaşiyek bû hatî kirin. Ji ber encamên wê gelek dixirab bûn bo Kurdan. Ew hatin sezadan ji alî hikûmeta Iraqê, ji Erdoganî û hikûmeta Tirkî ve. Wek dizanî, Kurd nikarin baweriyê xwe bidin kesê. Wan gelek heval li dewroberê xwe nînin. Girêka heta niha di pirsa Kurdî da nehatiye vekirin û asê maye, Tirkiye ye. Rolê Tirkiye di astankirina pirsa Kurdî da li her cihî tê dîtin. Ji bo Zakîn ev yek pirseke belge nexwaz e. Tirkiye hêza serekî ye û dibe sedema peydakirina gelek pirsgirêkan bo Kurdan. Bi taybet hikûmeta niha ya Tirkiye her tiştî dike da ku Kurdan dûr bêxît. O hewl dide Kurd negehin çi hebûn û sîmayên siyasî. Çi li Iraqê, Sûriyê yan Îranê bît. Ew ji pirsa Kurdî ditirsin û naxwazin çi alîgirî, çi hêzdariya Kurdan hebe. Erdogan serkêşiyê dike ku Kurd negehin çi destkeftên siyasî. Kurd li herêmê İsraîla duê tê naskirin. Ev yek twîça xîda derdikeve hûlê û dibe behane, dema Kurd daxwaza mafê xwe yê etnîkî dikin. Murdûxay vê wek heviya Kurdan û İsraîlê rastiyek dibîne. Ez bawer dikim ne gelek giring e bo Kurdan, rastî ew e. İsraîlîşiyan li rojhelata navîn di nav ew qas dewletên Erebî da dewleta xwe ava bikin. Bi rastî jî Kurd di heman rewşê dane. Ew kemaniyek Musilmanên ne Erebin. Li dora wan çendîn welatên Erebî hene, Türk û Fars hene. Ew tam weke rewşa İsraîlê ne. Ew hewl didin dewleta xwe ava bikin. Heta ji aliyê şirvekirina siyasî de jî wek hevin. Nikarî înkar bikey. Hêvî darim ew jî bikarin hemî astengiyan derbas bikin û dewleta xwe ya neteweyî damezrênin. I hope the Kurds will be able to overcome all the obstacles and establish a national Kurdish homeland for themselves. Necîb Alayî, Dengê Amerîka.